Kurdistanê kiriye. Heta evro ke tiştnîka wî berhemî bo min bînî. Lewma evro bila em hemî destê xwe bikin têk da. Em daxwaza birayane ji PKK'ê bikin, Başûrê Kurdistanê çol bikin. Qurban, ev dire cihê we nîne. Cihê xebata we heye ala sela hemî kes dizanin. Cihê xebata we Şirnex e, Cizîr e, Amed e, Dêrsim e, Adana ye. Here wêrê xebatê bike, here wêrê berxwedanê bike. Dê zanê ka em pişta te ne yan ne. Belê ema tu bê ser gundê min, ser erdê min, nav cînîka min de, nav bîstanê min, tu destê xwe deynî ser bêjî ev e heqê min e, heqet eva zilmeka mezin e. Ma dê çi cêwazî di navbera te û navbera dagîrkerên Kurdistanê de mînin? Ev e heqîqeka belge neveşartî ye. Hebûna pkk evro ke li Başûrê Kurdistanê bi giştî, li Şingarê bi taybetî, ev e pîlaneka nêvdewletî ye qurban. Dewleta turîsta Îranê li gel vê pîlanê ye. Nûrî Malikî li gel wê ye. Henan Fetlawî li gel vê pîlanê ye. Yê palpiştî û piştevaniya PKK'ê dikin da ku fitna li vî welatî dirust bikin. Ev bila pkk biçit xebata xwe bi çiyayê Diyarbekir û Dêrsimê. Eger em dijî wan rawistan ka rast em xayîn in. Rast em dijî PKK'ê ne. Bes babê min tu hatî vêrê çi tu bo miştîka bê şoreşa xwe bînê Şeraşê û Şingalê. Tu daxwaza azadiya Bakur bikî. Ev e çi pirsiyar e? Ev e çi eql e? Ev e çi mantiq e vê werdigirin? Lewma hemî hêvî û daxwazên me ew in ev rû ke em hemî pêk ve amilê xêrê bin. Em daxwazê li PKK'ê bikin birayê min. Here, cihê xebata te diyar e. Bakurê Kurdistanê ye. Xebata xwe be wêrê. Şerê xwe ji nav me bibe. Tu bî egerê wêrê heta dewleta Tirka şe. Ev e rojekê ez bi we dibêjim. Eger pkk li xwe nezivirin, berdewam bitin ser vî siyaseta şaş. Berdewam.